Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim Danîmark, me mîvandariya Berêz Îbrahîm Korêş, Serokê Encûmena Efrînê ya li derve kiriye. Dem baş Berêz Îbrahîm. Dema te baş be mamostê delal. Berêz Îbrahîm, amadekariyên we ji bo lidarxistina mangirtinê çi ne? Bi Xwedê gelekî wekî dibin berî giyo me sûretê şehîdnê xwe, bekrewanê xwe, kurdê, pêşmergê Rojava me cayêz kirin em kê hemî li derê bilind bikin û ê di diyê wekî dibin me vê çalaka wekî dibin li bonê çêker ê berî giyo tiştî em dixwazin wekî dibin tiştikî cumhurî be te zanî tiştikî yanê ne ne bi wekî dibin bi tiştikî ve were girêdan yanê ne bi Ewropa ve û ne bi dewletek din ve em dixwazin meselen ji bonê em hir û derketin çorî heyvê Rojê din, heftê dû ra meselen li bajarkî din bi li Ewropa. Ê sisiyê meselen li heta li hundirî welêt meselen. Ji Efrînê heta Dîrîkê em hez dikin dîsa miletî me li wê jî derkevin, pêşmergê Rojava mutalebe bikin, hevna dîsa wekî din kurê xwe mutalebe dikin, zarokê xwe mutalebe dikin. Ne ne quwetik xerîb e û ne quwetik quwetik ji dewletkî din ê kê mutalebe kin derbasî erdî wan bibin. Peyama we di wê mangirtinê de çi ye Berêz Îbrahîm? Wekî çi yanê mamoste? Risala we, peyama we çi ye û dixwazin çi bigihînin cîhanê? Bi Xwedê berî giyo, berî giyo ê tiştî ewil corê silef em tiştekî bi milet gînin ê silef em ji dewletin mezin wekî dibin ji pişêma mutehîdê bi îhtîsamê me heye ne em ji wana berî giyo bixwazin ê berî giyo em kî ji miletî xwe bixwazin miletî me hemî rabin û ê di diyê em ê ji wekî dibin ê meclîs wetenî bixwazin bî me temsîlî vê quwetê dikin û ê sisiyê paş em ê ji dewletê mezin bixwazin. Em dixwazin silef wekî dibin metlebek ê me be, ê milet be. Baş e we peyameke nivîskî we amade kiriye û hûn ê radestî kê bikin? Belê, me cayz kirî û bi teqrîben bi pênc şeş zimana jî me cayz kirî em kê hemî ew ê teslîm Umma Muttehîdê kin. Û wekî dibin em vê quwetê dixwazin û dîsa wekî min bi te re gotî carê ewil li nav zarokê me ne, kesî xerîb em nînin yanî. Belê. Te zanî em dixwazin evno vegerin balê xwe, vegerin bi erdî xwe, vegerin bi wekî dibin hew wena yê mamoste. We çima Navenda Netewên Yekgirtî ji xwe re hilbijart we destnîşan kir? Lena wekî dibin encûmanek sivîl e em hez dikin te zanî ê di diyê pêşmergê rojava quwetê leşker te zanî ne ne temsîlê hizbikî tenê dike em navka leşkerê roj di vê wextê me navka de temsîlê wekî dibin hemî kurda li Sûriyê dikin navka bi seraha wekî dibin hêvîkî me emelek me heye di kurdê me Sûriyê de em tiştekî bi ser xin emelê me çavê me li ser pêşmergê rojavayê Di vê lehzê me nokro de. Em gihîştine vê lehzê hir û vê rojê hir û yanî em xwe re dimeyzînin li bajarî Sûriyê di vê herbê de, di vê şerê de mamoste. Yanî kesî me tişt bi ser nexist. Yanî ji bîdayê şoreşê Sûriyê de 2011 heta vê rojê hir û meselen carê Selef Cema Efrîn çi ka Efrîn me çi kir. Efrîn em dîsa wekî dibin em fitilîn em hatin nuqtê ewil. Nuqtê wekî dibin bihesibî me tiştik bi ser nexistî. Yanî meselen ke quwetik me partî ke partî PYD te zanî. Li bajarê Efrînê meselen 2000, 3000 şehîd da ji bo çi? Yanî vê xortinê me ji ber çi va mirin? Îza em kê vegerin nextê silef, nextê ewil yanî vê şehîdna me ji bo çi dan? Vê miletî me her yek bi bi dewlet û ketin ji bo çi? Yanî wekî dibin vê di vê ewê de çê bûye vê derketinê vê xortinê me gelek em derketin ji min de bidûr her em derketin Ewropa ji bo çi? Yanî ne gerek em bi erdî xwe ve em bihatina girêdan ji axê xwe ve em bihatina girêdan Û paşê ji wextê em bi erdî xwe ve, bi axê xwe ve hatin girêdan, paşê armancê me miletî me Kurda hemî bêliyê di Rojavayê Türk Kurdistanê. Baş e, we vexwendin ji kê re şandiye? Ji bilî revenda Kurdî. Dawa we ji kê re şandiye? Dawa me ji hemî Kurda re şandiye. Te zanî her yekî Kurd, Kurd me ji vê re şandî, ne me ji bi partiya ve girêdayî. Heta wekî dibin em zanin Meclîs Wetenî meselen temsîlê leşkerê roj siyasîyan dikir heta tiştekî resmî me ji wan re rêkir hez dikinê dîsa me re muşareke kir bes her yekî kurd ji çi partî dibe dîsa vê quweta temsîl dike û ê di diyê yanî heta cemaya ew hene meselen çi tewayif din di Sûriyê de hene hemî meselen aşûrî ne çi siryanî ne dîsa hemî vê dibînin vê quweta quwetkî wekî dibin armancekî xwe mebdeyekî xwe heye û ze mebdeyê xwe tune be meselen Bî cema bî heft sal vê quweta çêbî vê leşkerê roj ê ê xera biba. Bes xwedal wekî dibin mebde e tiştekî xwe wekî dibin veşartî tine ye tiştekî di tariyê de tine aşkere ye bêliyê li pîşê hemî miletî me kurd û hemî sûriya bêliyê vê leşkera ji bo çi çêbîye û û çû çawa karî xwe dikir û em zanin meselen vê fetrê taliyê şerî DAIŞ de 2014 û heta paşê şerî Heşd Şebî me dî vê leşkerê çi qedimand û çi tefrîqe nekir ji wekî dibin bi heva ino mesîhî ye, heva êzdî û heva nizam filan partî ye, filan partî ye. Heta meselen leşkerê roj li Hemdaniyê hazir bîn. Hemdaniyê hemî em zanin ji ewê ne, ji birayê me ke ew in, mesîhî ne. Mesîhî ne, belê. Te zanî me ne dî çi ferq kirin ino. Ino negotin hevo filan û hevo filan e, hevo filan hizbo ye, hevo filan hizbo ye. Heta Şingal wextê rêzgar kirine me dî heta Êzdî jî tê de bîn, heta Şîî tê de bîn, çi ferq nekirin. Belê. Vexwendin we ji rêxistinên cîhanî re yên beyanî yên ecnebî re şandine. Kesayetiyên biyanî we vexwendin ji we re şandine da ku beşdarî di mangirtina we de bikin. Belê, bi xwedê şexsiyetin hene ê em nas dikin çikê wekî dibin ji ji wekî dibin ji miletî me kurd ji qediyê me ve nêzîk me ji wan de bes rêkirî û me em hez dikin û newna jî me re hazir in bes. Tu tu çalakiyên we ji bilî wê yekê dê werin lidarxistin yan ew çalakî bi tenê ye di çarî mehê de ye? Bi xwedê heva wekî dibin me xitwak me me qediman te zanî xitwê didê jî înşallah wekî dibin înşallah em ê de temam bikin û em ê ser wekî dibin çi em dixwazin tiştekî em şari'il kurdî tem şari'il kurdî ne temsîl kin em em temsîl kin bes tiştekî li ber nirînê miletî me çi ye em wê tiştî em derkevin ne yekî tiştekî derkevim Ji wekî dibin tiştî ez dixwazim miletî me kurd dixwaze ez nok ke meselen Quwet Sûriye Demokratî ke Sûriye Demokratî siyasetê li Sûriyê dimeşînin meselen çi tiştî armancê me tiştî me ehdafê me tiştê tune yani wekî dibin li ser me ferz bûye û dimeşin û em em tenê em qurbanî derin. Baş e birêz Îbrahîm tu bi xwe li Ewropayî û ev çalakî bi rastî ev e ji destpêka şoreşa Sûriyê heta roja weke îro Wek yekemîn çalakî ji bo banga vegera pêşmergeyên roj tê lidarxistin. Xelkê li Ewropayê revenda kurdî çawa li vegera hêzên pêşmergeyên roj ji bo Kurdistana Sûriyê dinirin, çawa temaşe dikin? Bi xwedê tiştekî gelek îcabî lê meyze dikin. Dixwazin hemû jî vegerin wekî dibin leşkerê roj wekî dibin ez mustelehkî pê dibê tişkî giran e wekî dibin biyê tiştekî umemî ne ku leşker. Leşkerê roj Mesela noke di Cûlanê de mabênê Îsraîl û der mesela quwetek ji Umma Mutehîdê ketî û derê. Noke leşker jî di vê şerî me Sûriyê de ji bîdayê şoreşê de heta vê rojê her û leşker jî we bî. Yanî mesela çi tehdayê xwe ji kesî re tune. Yanî çi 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 mişkile xwe bi bi terefin din re tune yanî. Yanî hemî ez lê dimeyzînim mesela heta vê tolê leşker ala esas daxilî Sûriyê bûne yanî Rojavayê Kurdistanê. Ez xwe re meyze dikim mesela hemî etraf bi leşkerê roj razî dibin. Baş e birêz Îbrahîm. Heta qisûrê efû ke yanî heta wekî dibêjin dijminê Kurda bi çavkî îcabî li vê leşkerê dinin re. Yanî ew wekî dibin ne tiştekî murtezeqe bi pera dişixulê ya der. Baş e. Ji ber armancê miletî xwe ve kar dikin. Peyama te ya dawiyê ji bo revenda Kurdî çi ye? Bi Xwedê berê giyo ez hez dikim arta wekî dibin leşkerê roj bî heft sal li derê ne li Kurdistanê ne arta çi qo sebir hebe arta sebir neman ez berê giyo wekî dibin dawê ji Meclîs Wetenî re dişînim Ena kesê re dişînim ena tiştikî bi ceddî û bi tiştikî fi'lî li ser vê mewdû'ê biskinin ena hilkê werin dînandin. Gelek spas Berêz Îbrahîm Kurêş, Serokê Encûmena Efrînê ya Sivîl ku bi şêweyekî zindî ji Danîmarkê tu li gel me bû. Gelek spas ji bo te.